پاکێکی ڕاگەهان کو ji roja yekşembiyê duhî 16 mijdarê ve hêzên wan ji herêma Zapê bo deverên Guncay vekişiyane. Pekekê ku biryara xwe hilweşandinê daye, di daxuyaniya xwe ya nû de navê xwe weke rêveberiya tevgerê tîne, îro duşembî 17 mijdarê di derbarê vekişîna hêzên xwe yên li herêma Zapê li herêma Kurdistanê daxuyaniyek parve kiriye û di daxuyaniya xwe da tê gotin hêzên gerîlayên ser bi tevgera wan ji herêma Zapê bo deverên din vekişandine. Di daxuyaniya bi îmzaya rêveberiya tevgerê hatiye belavkirin de wiha hatiye gotin ku baweriya me ew e ev gava nû di xizmeta çareseriya pirsa Kurd û aştî û demokratîbûna Tirkiye bike. Di daxuyaniyê de amajebûyê çendê jî daye ku di wê konferansa rojnamevaniya roja 26 Cotmehê de ku 25 gerîlayên wan ji nav sinûrên Tirkiyê ji bo herêmên parastina medyayê vekişandina amaje bûn. Ew amade ne ji bo wêyekê da ku li wan cihên ser sinûr egera pevçûna lêhê xwe vekişînin ji bo rêgirtina li pevçûnên sererastkirinê bikin û ji bo wê dîrokê heta niha li ser bingeha wan karên ku organên peywendîdar kirine ew li herêma Zapê geheştina encamekî giring ji êvara roja duhî 16 mijdarê ve ew hêzên wan yên ku li herêma Zapê egera pevçûnê çêdikirin ji bo deverên dinên Guncay hatine vekişandin. Bi rewşa niha û li herêma amajepêkirî metirsiya pevçûnê bi temamî ji holê hatiye rakirin. Rêveberiya tevgerê ragihan ku li pey vekişandina wan hêzên me yên gerîlayên ku di nava sinûrên Tirkiyê de egera pevçûnê çêdikirin, ev vekişandin û serrastkirina ku me li herêma Zapê encam daye, dê bibe beşdariyeke pratîkiya giring ji bo geşbîn û serkeftina pêvajoya aştî û civaka demokratîk e ku ji aliyê Abdullah Öcalan ve hatiye pêşxistin û cardan rijbûna wan ya li ser pêvajoyê re dixe holê. Baweriya me ew e tevger dibêje ev gava wan ya nû dê xizmeta çareseriya pirsa Kurd û aştî û demokratîbûna Tirkiye bike.